ka baharê û mizgîniya nûbûniyê ye, di şexsê gelê Kurd de veguheriye agirê berxwedanê yek û bi sedan salin didome. Gelê Kurd di her demê dema dîrokê de li hemberî serwer, mêtinger, dagirker û qirkeran pêkoşîn û berdêlên mezin daye. Newroza ku ji bo gelê me tê wateya zayîn û jiyaneke nû û çîrûska siberojeke azad e. Îro gelên rojhileta navîn di serî de bûye rojeke ku hemû gelên dinyayê xwe tê de dibînin, xwedî lê derdikevin û pîroz dikin. Newroz di heman demê de tê wateya têkoşîna gerdûnî ya li hemberî feraseta dewleta faşîst, tekparêz, nijadperest û zayendperest. Gelê Kurd bûye gelê Newrozê. Meşaleya ku bûye sembola têkoşîna kawayê hesinkarî ku li dijî deha têkoşiya ye, piştî sedan salan li zindana Amedê ya ku tarîtiya şevereşk, xerabî û îşkence lê hebû di destê mazlûm doğan de veketiye û ev veketin hêjî didome. Meşaleya azadiyê ya ku Zekiye Alan û Rahşan Demirel bilind kirine, rêya hebûnê nîşanî gelê Kurd daye. Newroz kiriye Newroz û gelê Kurd jî kiriye gelê Newrozê. Newroza sala 2024-an ya ku em bi vê berxwedan û baweriyê pêşwazî dikin, ji bo emên ku di bin zextên qirkirinê de ji bo azadiyê tê dikoşin xwedî girîngiyeke dîrokî ye. Zilma ku bûye sedema Newroz wekî mîrateya berxwedanê derkeve ser dîka dîrokê îro jî didome. Dijminatiya li hemberî nasname, ziman, erdnîgarî, xweza, av, çiya û ava gelê Kurd roj bi roj zêdetir dibe. Li hemberî her cure politîkayên qirkirinê, helwesta gelê Kurd jî roj bi roj veguhere berxwedaneke bi heybet. Qadên Newrozê jî qadên herî girîngên vê berxwedana bi heybet e. Gelê Kurd ê ku qada dikin kongreya gelan û îradeya xwe nîşan dide, wê Newroza îsal veguherîna agirê kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadiya fizikî ji pirsgirêka Kurd re çareserî. Azadiya Öcalan azadiya hemû Kurdan e. Azadiya rêzdar Abdullah Öcalan ê ku paradigmaya wî ya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinan diparêze li hemû dinyayê belav bûye û tê qebûlkirin. Di heman demê de azadiya Kurdan û ya hemû gelan e. Rêzdar Abdullah Öcalan di bin pergala îşkenceya îmraliyê ya 25 salan de di her hevdîtinê de ya ku wî re hatiye kirin de rêya aşitiyeke bi rûmet nîşan daye û wî diyar kiriye ku ji bo wî tiştî damade ye her cure berpirsyariyê bistîne. Lê bi agahînestandina mutlaq re di bin tecrîdeke giran de tê girtin û tê xwestin ku têkiliya wî ya bi dinyayê re were qutkirin. Ji ber vê sedemê bi bawerî, biryardarî, îrade û israrê re wê qadên Newrozê bibin qadên ku wê tecrîd were parçekirin, azadiya fizikî ya Rêzdar Öcalan ê ku parêzvan û berxwedêrê aşitiyeke bi rûmet e were pêkanîn. Newroz yekitî û yekbûna gelê Kurd e. Newroz bi qasî ku berxwedan û azadiyê yekitî û yekbûne jî. Li çar parçeyên Kurdistanê û li her dera dinyayê daxwaza herî sereke û xeyala herî biqîmet yekitiya netewayî ye. Di nav şertên şerê dinyayê yê sêyemîn de ku rojhilata navîn û dinya ji nû ve tên dîzaynkirin û gelek kriz û firsent tê de hene. Berpirsyariya me hemûyan e ku di bin vê qirkirinê de em yekitiyê pêkbînin û li hemberê xiyanet û hevkariyê bi neyaran helwestê nîşan bidin. Ev helwest li hemberî gelê me deyneke me ye jî. Em soza yekitiyê û azadiyê didin gelê xwe û hemû qehremanên ku ala Newrozê anîne vê rojê. Agirê ewil dê li warê mazlûm doğan were vêxistin. Meşa me ya azadiyê ya ku di meha cotmehê de salvegera komploya navnetewî de hatibû destpêkirin, di meha mijdarê de heta Gemlîkê çûbû. Di 1 û 15 sibatê de li bajarên Bakurê Kurdistanê geriyabû. Bi hêza ku ji qadên 8 Adarê stend wê di Newrozê de derbasî qonaxeke nû bibe. Newroza me ya wanê dê 17 Adarê roja yekşemê li qada Newrozê kêleka kelehê ye.